گوندê Coba gundekî Kurdiyê parêzgeha Helebê devera Babeyî ji du êlên Kurdî pêk tê Dîdan û Şêxan û malbatek Ereb lê hene. Ev her du êl mervantiya wan jî bi gundê Taanê re heye û Tilçîçan û Mişrifê û Şêxanê gundê Şêxkêf û Şêx Elwan. Neşteciyên gund nêzî 400 kesî ne û panava gund 600 hektar e. Dûrî Helebê yê 20 kilometr û dûrî Babê yê 14 kilometr. Derdora wê ji hêla Rojava gundê Hasînê û Hilêsayê û ji hêla Rojhilat gundê Nêrebiyê yê û ji hêla Bakur gundê Taanê yê ji hêla Başûr gundê Şêxkêfê û Ummil Emd heye. Derdora gund pir şikeft hene dibin xakê de ne. Tê gotin govea ciyê leşkerî ê Bîzantiyê û di gund jî çalek avê ya Romanî heye. Gund navdarê bi çandiniya genim û ceh û nîsk û xwedîkirina pez û mirîşkên kurmancî, darê zeytûna û hejîra jî lê henin. Ji ber ku xaka wê bêtir axa wê keviriyê, neşteciyê gund di meqleceyê kevir de kar dikin. û li Helebê jî lê Medîna Sînahê jî kar dikin. Ew jî mîna gundên din işkence dît wan pevçûnê di navbera Daeş de û opozisyona Sûrî de neşteciyê gund koçber bûn. Derdora gund nêzî mehekê û piştî Daeş kontrol kir, piştî millet jî vegeriyan, gelek işkence ji destê Daeş dît, girtin, xwestina pera, bac û wek gotin zikat û ji wan re digotin hûn dînê xwe jî nas nakin. Gund anha dibin kontrola Qesed de ye. Ev agahî gihîştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.